Dema hemî guhdarî Radyoa Star FM bi xêr û bi xweşî vê guhdarê me hêja û delal careke dî em li we vegeran bi bernameya gundê me. Em bi hêvî ne hûn demeke xweş û geş me re bisînin. Em bêjin çend rojên dî wê dejin bê Eid el Fitr em bêjin. Guhdarê me îro em li gundê Xanîka ne. Gundê Xanîka derdora em bêjin 5 deqa 5 deqa bi erebê teban dûrî Girgêlegê ye. Gundê Xanîka ew jî gundekî kevnare ye, gundekî gelekî jî xweş e, gundekî baş mezin e, ne dûrî cehdê ye, gundekî zîfitkê ye jî, gundekî darên wê yên ez bêjim her malek mezraeya wê malê heye. Her malek werzên wên hene, her malek darên wan hene, her malek gulên wan hene. Ev tiştê ku bala min kişand dema ku ez ketime gundê Xanîka de guhdarê me hêja, ji bona em dîroka vê gundî nas bikin bi hevdû re, adatên wan, teqalîdên wan, ji bona dejna Eid el Fitr em nas bikin bê dejn yan eid, eidên wan, efrahên wan çawa derbas dibin vî gundî de em ê niha bi hevdû re nas bikin. Guhdarên hêja û niha Yadê Emîra jî bi me re ye û Yadê Fatim jî bi me re ye. Wê her du ji me re behsa gundê Xanîka bikin. Destpêkê em ê wan nas bikin ji guhdarê xwe re bêhtir. Dûv re em ê ser gundê wan xweş nas bikin. Çaxê we bi xêr. Hûn çawa ne Yadê? Siheta we çawa ye? Rewşa we çawa ye? Ka dî bêjin hûn çi dikin, hûn çi nakin? Xwedê kazan. Em çi zilamê min nexweş e nav ciha de ez wî xweyî dikim tiştekî dî nakim. Ez ancak zilamê xwe dikim te dil erdê ye nav ciha de. Erê erê. Ev 15 salî ez wî xweyî dikim. Maşallah. Erê bi Xwedê keça min ketiye li erdê ye. A ez jî bi zilamê xwe xweyî dikim. Tu tenê di mal de yî erê. Xwedê keza ez û di keçikê xwe bûm. Û bûka min û kezê kurkê min jî li cem bûn niha cida bûne. Ma ez û her du keçikê xwe zilamê xwe. Wekî diya diyan bêjin wede'ê gund çawa ye, gundê we çawa ye? Gundê me elhemdullah xweş e bi Xwedê. Em gundê xwe de mebsût in. Bi Xwedê ehlê me ne hemû kes e. Bi Xwedê tu va me li hema dibînî. Hemû zarokêtiyê me ne. Zarokê me ne. Yê xwêhka min in. Yê em hemû ehlê hev Hûn hemû pismamê hev in, hem ehlê hev in. A a a. Ez û xwe xwe jî jintiya hev in. Wa Wallah xweş e wilo. Em cîranê hev din xanî. Cîranê hev in jî. Erê wallah kaza. Elhamdulillah şükür Xwedê Xwedê go bêriya em dikê tê cem min. Ez çim Tu mezin î ew mezin e. Ez mezin im kaza. Xwedê mezin e. Erê kaza ba. Xwedê elhamdulillah şükür Xwedê ra te fesadî û şey tiştê û li gunde nîn elhamdulillah. Nihaya dê tu ji me re bêjî xanîka çima ev navilê hatiye kirin. Xwedê kurê me hatin tê de ava kirin ma ne Şû bû tê de avakirin, navê nexanîka bû kurê min. Navê çi bû? Navê Eskenderiyê ya. Eskenderiyê di hikûmetê de. Ah arê keça min. Û niha weka te dî hin bêje ev bêje xanîka. Nexwe yê navê gundê me Eskenderiyê ye. Ê yadê ev xanîka ji ku derê hatiye yanî ev nav. Ev nav keza bi xwedê alemê lê kiriye. Alemê lê kiriye koça min. Ma ne em di gurka bûn. Erê. Em li wê dê bûn, em hatine vê derkê hem de gundê me ye. Xwedê kesî xerîb nav me de nîne. Xwedê me eşinga em jî hatî ve yanî wed'ê me gelekî xweş ê, em pev re gelekî xweş ê û Xwedê elhemdulillah tu kesî yanî dibê xerîb ji xwe nav me de kes nîne camêra yanî em hemû malek in. Erê gotin hûn hemî ji eşîrek in jî ne? Em hemû eşîrek in, em hemû Omerkî ne. Am û birazî ne. Şeş am in, yê dî hemû zarokê me ye yê am û birazî ne. Dozdehê rehmetê Mihemed in yê têwê ne. Erê. A. Û elhemdulillah yê min şeş in. Yê xweha min pênc in. Yê hemê çend in kezeb şikir ji Xwedê re. Elhemdulillah her yekî me komek kulet heye kezeb şikir ji Xwedê re. Xwedê we bihêle. Xwedê we jî bihêle. Lê dema ku mana tu gundê we em bêjin cuda nebûne hemê meselen her yek dizewicê jî Di erdê xwe de ava dikin. Di erdê xwe de ava dikin. Ewilî keça min te dî şam zarok ji xwe çûn tê de dişixulîn Xwedê yê min çû vegerihan. Xwedê kezebê bi heme çûn vegerihan. Lê kezeb niha hemû bi zarok vegerihane. Wela yekî me li wê dê maye bêjne de Evdilhadî. Ew li wê dê maye kurê tî min e. Li wê dê maye kesî dî me li wê dê nemaye. Man heyadê em bêjin malê gund çend mal di gund de ne? Çend mal? Xwedî çend mal in? 22 mal in ay. No no. 22 mal Ha, gundê. 22 mal di gundê ne. Dema berê çend mal bû? Du mal. Berê du mal bûn. Du mal bû. Ah. Du mal bûn û yani ji xwe zarokê me gelek jî derketine jî niha. Gelek Ah, derketine. dewletana, Yê dewletana, yê Ah, li li Iraqê Şemalê. gelek hene. Kaça? Zarokê me gelek derketine jî. Şika Yê xwedê re. me yê mezin di gundê ne. Yê mezin di gundê ne. Bes yê kiçik hemû derketine. Erê. Cîlê kiçik hemû derketine. Ah. Bi siyadê xanîka ku û xanîk tenê di gund de bû ji ber vê yekê navê kirine xanîk. Wallah vê ceniza kaza xwedê em ava kirin du mal bûn. Ah. Erê. Mala tê min bûn û mala xezûrê min bûn. Ev her du mal bûn. Erd vala bû çawa Vala bû dema ku ava kirin? Vala bû yadî erd vala bû şû bû. Hewka va erdê hebû tê de vala mala Evderzaqê ya de bir jware kolan kezem. Û arî wa xanî çêkirin, arî wa kerpî çêkirin û arîkariya me kirin. Ji me re ava kirin. Yadê te behsa bîr kir dema berê di gundê we de gelo gundê we bi çi dihate zanîn, darê wê çi bûn, Xwedê dar te- kanî tê de hebûn No, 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 no. nebûn. Xwedê Wa. ne kanî, xwedê ne lê va ha ev çemê henî ne niha berî em ava kin, berî em wana tê de yê zilamê mezin digotin, digot çem diherikî ku heta barastê de hebû. Ha ev çemê bin me re. Dê go barastê de bûn, go rizal tê de bûn. Ha go spîndarê wê, tiştê wê, darê wê zehf bûn. Na niha ev cihê xanî Casim ku cihê filha bû. Na na ha xorta kolan, hewşa pişxanî xwe xort kolan salîbek derket. Ay salîbek derket. Bîr derket. Bîr derket Serkeviya bîrê salîbek derket. Ev li ku derê yadê? Ha vel vê Ha vel vê derket. Ha cîranê wan e mana kî. Yani li gorî ku hat gotin xelkê gund no heta gund ne zêde kevnareyê jî yani emrê nakê qey 61 sal ye. Alî kurê aha ne tê de keza bîr tê de bû. Ama kola ye meşxur kerpîç û ew birî ne me tê de dîtê. Wadî. Asar. Ê we çi kiriye ji yadê? Xwedê yadê kevir me birin. Rastî dibêjim. Te kevir de birin. A me birin. İde waşanî mika. Xwedê eşkuzanî kene binê erdê da. Qey te hilandina. Na yadê kevir gelek me birin me bîr hediman. Kevir hemû birine ji xwe re. Erê. Erê. Destar me dîtin. Te destar jî dîtin. Erê wallah me le têm kirine di hemamê de wallahi ew destarê nestîle. Kirine çîmento ser çîmento kirine. Me le rehmetê xizanî. Eçî yekî mezin bû destarek me. Delavekî dewara jî me dît. Ew jî kevir bû çêkir bû kevir bû. Na na aha rojekê li pişt mala Heme Zekî bû. Min got Evdila jî. Min got wallah elazîm va devê çikata Nûrekî ye. Ha tanûr jî me dît. Aa min dît cihê tanûrekî hewlû de Xweşik xuyayî bû. Aa xweşik xuyayî bû. Wê jî qeça me ne jingê heta kan ha xwedê asarê wê jî xuya nake. Lê bi xwedê bîrê em gihanê de. Xwedê ha me kezeb rehmetî ezîzê min wana ew kevir derxist ji xwe re ay ne malê. Erê wallah. Yani yadê niha em bêjin dema berê gundê we xweş bû ke kanî, ke tebîa, ke cemala gund. Xwedê me Yan deman nedîtiye. ha. Xwedê me nedîtiye. Tu negihaye wî demê. Na wallahî keça wî demê me nedîtiye. A rastî min ra nake. Ez hatime bîra gund ya ku ji me re kolayî min li ser ava kiriye. A min li ser ava kir. Me bîr gihande xwe. Û yê xezûrê wê ji xwe re bîr di hewşa xwe de kola bû. Bîreke wî bû yeke me bû. Ew ya ji ewilî kolan zilamê min gihande xwe. We bîra min e buxçê xwe li ber çêkir û girt. Xuya ye hûn gelekî hiş buxça dikin. Heta buxçeya dê jî heye. Erê wala. Ji xwe buxça ew kesî di vî gundî de buxça nebû ji min pê ve. Buxçê te? A. Zilamê min çû eskeriyê sê sala me li eskeriyê jî buxçê min hebû. Ha kezeb Heme Zekî kezeb. Me tanî min digot kezeb zarok nekevine buxçê min mêwê min kezeb. Tovê çuhalekî mêw min çandibû. Maşallah. Erê erê wallah min nefirotiya. Na wallah min nefirotiya wilo kê bir ba kê xwar ba kê. Xwedê niha kezeb. Dêlî kin em hene hin mirin hin man. Heta hewşa. Wezax wa tênê. Erê bi Xwedê keça min. Rastî me hiş darat kir. Bi Xwedê xelkê digot dehla Nûrî. Dehlka me hebû buxçê me mezin bû. Xwedê 21 dar hinar tê dibûn buxçê min. Maşallah. Wallah. Te çandin hemê. Wallah zilamê min çandibû. Ne min te dî hêz negihabû mê de jî. Buxçe çêkibû hê ser xortaniya xwe. Xwedê mêwê Erê mêwê min hebûn kezeb. Xwedê tirhê min zehf bû. Xwedê mêw hebû. Xwedê bîra min nav de bû. Û Xwedê keça min navê çi evê dîtir mişmiş min hebûn. Teraqî min hebûn. Encas min hebûn. Ev mişmiş xwe te dî çend e. Lê niha te tiştek neçandiye ne? Zilamê min ket tiştê min ji hemû çû. Kes xwe kevî guhê xwe nadî. Hej çandinî û hej rot. Hej dara dikir, diçû halo pelê maş dikir. Zarokê min digot wî bavê me dîn ba. Hingî hej dara dikir. Wala xwezayî xweş e. Bila xist ku hewşayekî xweş bê gelek xweş. Xwedê kezebê zeytûnê min şeş heftek bûn. Niha ma nestî. Hişk bûn çûn. Erê. Mişmişê min çûn. Hişk bûn çûn. Niha xidra jî cem te nîne? Yana xidra min çandiya. Baş. Hewşaya dî jî gelekî xweş e. Me fexar di hewşa te de dîtin. Erê ev ê yê erê navê çi ne kûs kûs. Erê te ew ji ku derê anî ya? Xwedê ew me anî. Yanî sû de li cem te na? Ê ciyam bûn. Ê diya te bûn. Ê ciyam bûn ciyam Di avê dixêwa de yan menzil hewşê na? Xwedê me hema hewl û min danîne wê dê çend cara şadiya daw kir keçika min. Çend cara goya dê kerekê bi dem got Quran keça em ena hatim. Ev vê dê bin. Erê wellahî yê ciya. Xweşkin Ya xwe dikire dua da. Erê Xwedê. Me panîrê xwe dikire wa da. Erê. Wellahî ciya min do bûn her dum anî. Ciya min qas bihîne vê. Gelekî xweşkin. Çend deka behs kiriye daw kiriye min nedawa. Çend deka daw kir. Şadiya çend cara digot wela zê dizim got keçam Xwedê ez nadime te. Erê Xwedê keçam aha ev tiştê me bi Xwedê. Erê Xwedê. Ya dê jiyana berê di gund de di gundê we de çawa bû jiyana berê di gundê we de? Jiyana Yani te dît berê di gund de ode hebûn, pevre dixwarin, pevre divexwarin, pevre derdiketin, dûr ji va de eza çêbê, dû dawetek çêbê, di kêfê de, di xweşiyê de hemî pevre bûn. Yani xelkê gund hem pevre ez bêjim pişîma we, tifaqa we hebû. Hebû. Ê gundê wan ha çawa ye ji vî alî? Walla elhamdulillah tifaqa me dîsa heye şikir ji Xwedê re. me heye walla. Xwedê kezeb em gihane dawetê zarokê tiyê xwe hemû ka. Şikir ji Xwedê re. Xwedê enu xeyd û meyd û tiştê wilo na me de nebû. Şikir ji Xwedê Xwedê weke zarokê me daweta zarokê me bin. Zarokê tiyê me bûn. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re hew konê me yê li wê de em dîsa hemû pevre ne em dîsa em tev de dixistin. Emeliyatek bê em hemû alîkariya hevdû dikin. Hemû tiştê me em hevdû re dirabin. Yanî em bijin pişîma gund heye. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Niha mirî kij digurka bimrî yanî yê aliyê me ve bin. Em hemû tev de şirî kirdê em xwarina wa çê dikin. Dema berê ku hûn dişixulîn di gund de yan hûn derdiketin ne ekî de we we şixulê çola jî ekî de we Erê wala dîtiya. çûne solê. Erê. Xwedê em çûne solê keça mî. Xwedê em çûne na na çûma pambuwa. Na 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 neçûma pambuwa. Pambu keçikê me hebûn. Keçikê min ji xwe re diçû. Na na keçikê me hebûn min nikarîbû çûma pambuwa keça me. Bi ceyadê digotin wê demê de derdiketin ji xwe re. Xwarinê herî xweş çêdikirin ji xwe re dixwarin. Stran jev re digotin, çîrok jev re digotin. Te behsa destar jî kirin heta ser destar jî. Doxtê me de wekî em zarok cihil em her roj çûne destarê malekî. Me heta severê me li wê şevê xilas kir roja dî me dora ya dîtir bû. Her royê malekê bû. Her ro malekê. Ew dem nerîna te de xweş bû ya dî. Ay wellahî adî baka ew roj. Kanî keça mî. Wellahî aha qeza aha xwedê aha ma xorta halo de lingê xwe dikire nav hevdû de qirqira destê ji xwe te digot kam xwe birayê hev min kam çî hevdû. Te stran te çi digotin? Wellah me digot de bihêr bihêr dayikê te çi ji min e xweyikê aha ma ev. Dê ka ji me re gê bêje lê min zixiyayê zanî. Xwedê ji bîr kir. Ê çi gor ne bîra te. Xwedê nayne bîra min keza. Nayne bîra te. Ay wel zanî bi xwedê zanî me namîra zanî. Xwedê kurên ber zewacê bû çû hema careke Mistefa hev çû. Nexwe ma kê weke min karîbû tişta bêjê. Te vêga te ji bîr kirine ya dê. Xwedê min şeş kur zewicane daweta nekir me. Daweta nedît. Çima ya dê? Ya dê dilê min çû. Kurê min çû. Heta mezin bû. Min jê re jin xwestibû keza. Lîbya bû keza goya dê zê ba roja ê û hadis pêrê çê bû keza vê dê dûr ba destê min da ez ê çi bikim keza pê kir. Emrî wî ji zarokê dî re pê edî înşallah. Em hemî ser vê riyê ne rojek em hemî Xwedê wila lê wellahî ya ya dila nayê min. Xwedê kaçam ya ez bîkim ya ez bim ew kum nîne. Dilê min şikest. Êdî re binyadê. Bê şûşa dila şikest çû. Xwedê kezeb. Elhemdulillah min şeşî dî hene. Xwedê wa ji te re bihêlê. Xwedê cimle umeta Mihemed bihêlê ya em jî teba. Lê bi Xwedê ez kur nakim kezeb. Kezeb e ya dewke dibêjin dilê dê ya dayikî tê. Min nexwe kezeb. Dilê min nade. Xwedê carna dikenim. Ez ê wilo xwe çi dikenîme benê. Ya dê ti carî hiznê nekişîne. Ti carî dibêjin her yek xemgînî bikişînê. Belê. Yanî hizn hiznê dikişînê rastî. Qur'an nikarim keçan. Çor carî derkeve. Hate li derê ya. Va cîrana dayika Emîra ye. Rastî. Ew ê vere cem min e ez bi roja wê. Îstibha Xwedê be cemê me çiqa civatayê xweş e Xwedê. Ez bi rojî me jî biz çiqa civatayê xweş e. Allah Emîra taze em ji keçika me ya keza weke gotî bûka min e îro. Wallah îro bûka min e keça. Em jê mestewên em jî namê wan e. Yanî te ev dismala xwe ji ku derê aniye? Min ji Iraqê aniye. Gelekî xweş e. Wallahi min ji Iraqê aniye. Min ji wê ev dismalê berê neyadê ne? Ah. Ez hicba dikim keça. Ev gelekî spehî ye jî û çiqa li te tê wela. Wallahî keça ez sehej dismalê spî dikim. Her timî tu spî li xwe dikê? Aa niha çend dismalê min hene hemû spî ne. Hemû spî ye. Erê Xwedê keça. Xweşkin ê spî him rû jî difikin. Xwedê keza. Ma edê carê berê we dismal jî çê nedikirin ji xwe re. Yê çilo? Dismalê evê wilo. Kitan wana? Dismalê evê ku we caw tanî we ma herk dora ava dikiribûn. Na kurim Xwedê min wilo çê nekirine. Na keza. Hê hema dismalê roja roja dismalê hene. Xwedê me çê nekirine. Sonda Xwedê kitane wa spî. Ê ser cihiliya xwe te dî rehmetî Ezîz destê min de bû. Rastî ew kitan me morîk dikir me dane serê xwe. İnşallah em bêjin çend roje dî wê eyda me jî bi xêr û selamet ê. İnşallah bi qeweta Eydê we di gund de çawa ne ya dî? Eydê gund çawa ne? Ba eydê me zarokê me pev dikevin malo malo digerin. Yanî bes piçûk wela mezin, zilam, jin. Zilam, zilam tev digerin. Xwedê zarokê me pev dikevin malo malo tev diçin eydê hevdu keza. Erê wallah elhamdulillah. Eydê gund ka ji me re bêjin ya dê çawa ne êvara eydê hûn çi dikin? Sibha eydê hûn çin hûn çi dikin? Wallah êvara eydê em ji xwe re sewka çê dikin. Te îsal kulî çew sewk çê kirine? Xwedê hêm çê nekirine ve her du roja ez ê çê kim. Dê bi xêr û selamet. Ez em çê dikin û sibiha em dirabin û em zarokê me wextê zarokê me heyî me digot rabin rabin xweş e eyd e. Rabin dest û rû xwe bişin rabin. Cilê xwe naxine bin belgê we de. Me êva destê we hine dikirin û belê wellahî cilê xwe denine ber serê xwe li xwe dikirin û sibihî zû rabûne ser xwe û heka parîk nan xwariba carna nedixwarin jî. Erê. Digot wellahî me çi ji xwe re eydê kir. Erê Xwedê. Te behsa hinê kir kî kî hine dike? Tu wa hine dikî destê xwe hine dikin yan neynûkê xwe hine dikin? Erê Xwedê min destê we hine dikirin. Ev cim ev telîkê we ev telîk min hine dikir. Ha lû danî telîkê we lê digirtin û ev derk hine dikirin. Ev derkê we. Û êvara vê eydê jî tê we hine kê? Erê Xwedê ve yê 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 min ê biçûçikê wilo wele yê yê çekê li cem min in. Yê çekdarê kurkê min ê derketî. Yê wî li cem min in. Heke ez destê we çêkim. Xwedê zanî 24 sala jî min hine nereştî. Te nereştî? Na na. Ey min gelkî hiş hine dikim hine xweş dike. Xwedê min jî hijê dike. Zanî min çi hijê dike? Min li destê xwe da, min lingê xwe da rastî. Serê min hingî rihê min serê min çû. Newê. Nav salekê eyn carek min serê xwe neda. Ji hinga rehmetiya ciyam çû be bicim terk. Ama terk. Te terk kir. Arê. Em çûne Qamişlo. Jinikê got, Halo dismana em jî ser serê min çû Xwedê hewlê çû hem jî halo kim halo kim. Hem ez yadê maşallah xwe te reş dikê. Got, Yadê qurbanê te çi li serê xwe didê? Min got, Wela keza Xwedê min tiştek serê xwe nedaye keza babo. Xwedê porka min ji xwe wila el ehlê ciya xwe hatime. Porê ez zû spî nabim. Porê we zû spî nabin. Keça min na kak, keçika min na mezin. Spî bû keza. Digot diya em ji xelkê xwe dere ez ber nedim. Xwe ev ne çûçik hewa cîrana min. Spî. Pora wê. Erê wê. Û niha tu reşbûna pora te tişkî lê nakê? Na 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 na. Rehmetiya cam jî li. A cam mir çû jî more pore spî ne. Na wallah. Hava reqiya dîs. Xwedê kaça eydê zarokê me dirabî. Ha niha zarok ê kurkê min li girkê legiya wê ê cemê eydayînê xwe li cem bikê. Yê dugulka wê ên, wê zarokê xwe sibî rakin, wê serkê wa şikinin, wê cirkê wa li wa kin, wê sûretê wa li hewşê girin. Cema gula Ev sûret xwe esasî ye. Wê sûretê heta ni sûretê wa nagrin jî naçin. Bêje hûn ê sûretê me girin, wê sûretê wa girin. Carê yadê berî we we çiqasî da neviyê xwe, firingek bû, wereqek bû, zarokê xwe we çiqas da? Xwedê keça min. Hingî te navê çi were firingek dayê de çû têra xwe tiştanî ya dî me ke niha bi kurê min. Keyloa şêkir bi ribekî bû ya dê qurbanî. Xwedê Nisro rehma Xwedê lê bê anî nî vereqê xelkê dî got wa weylê Nisro çû keyloa şêkir aniye bi nî vereqê. Kezeb dî ma hingî. Hingî anî bi qîmet bûn ya dî. Hingî hêk te 20 anî wereqekî. Erê. Me ke niha bi kurê min. Niha pênc hêk bi hezarî ra. Erê wala, wala hîn giran bûne. Qey hêkê wê malê nînin, mişkê we nînin. Belê wala mişkê me hene. Bes wala yê hêk nakin. Na na wala yê me ye, yê me bûne kurk. Erê xwedê. Niha yê beyca jî neke derxistine kevin. Kaçka min xwe dike, nika xwe xwazin. Kes nîne ji min pê ve me ez ê dikim, ez xwe dikim. Îde sewêr jî xwe dike. A a em ê sewêr. Wala me jî çêle xwe dikirin keça. Wala yadê destê min ji vatê we her dukan jî navê saeta we gelekî xweş. Sabê Rebî yadê heke tiştekî hebe hûn ke dixwazî bin bêjin kerem bikin. Ez ji niha de eyda we li we pîroz dikim. Ez ê roja eydê ekîd ez wana bînim de ji niha we pîroz be ji niha de û her sal bi kêf û xweşî derbas bê Rebî. Û li vir guhdarê me hêja em kana dawiya xeleka xwe li vê heftiyê. Heya heftiya werê hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de.